Esselamu Aleykum. Derheqê ka birayên Resûlullah, Resûlê Xwedê, kî ne û ehlaqê spehî, ehlaqê delal ba Xweda ka qedr û qîmetê wê çi qas mezin e, me gotinbêjekî çêkiriye. Hêviya me hûn ji û em ji têh de em faydeyekî jê bistînin, kerem kin, guhdar bikin. Esselamu Aleykum. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye, Xwezîka min birayê xwe dîtibî. Wextê vê gotinê dibêje, sehabiyê ku li wê derkê ne, dibêjin Ya Resûlallah ma em ne birayê te nin? Pêxemberê me dibêje, Hûn Birayê min nînin, hûn hevalê min in. Birayê min ew in, ew kesê ku ez nedîtîme lê bawerî li me anîne. Ev ji ne bes e, dibêje ez ê ser hewda Kewserê, ser hewza Kewserê ez ê li hêviya we bisekinim. Em ji hingîş me were em emelê qenc ji xwe kêm nekin, tişta ku ji destê me bê em îtaa Xwedayê Teala bikin. Ne hema tenê rojî û nimêj, belkî en tişta mezin ehlaqê delal e, ehlaqê spehî ye. Serî de em hayş ehlaqê xwe hebin ku em xelkê neşkênin. Hegî me şikand ji gerek em dîsa uzrê xwe jê bixwazin û navbeyna xwe û wî bi xirabî derbas nekin. Çunku Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Însanê sê roja zêdetir ji birayê xwe bixeyide, bienire, Ew jê re ne helal e. Her em ê bimirin. Dinya fanî ye. Ku hê em nemirin jî bila em bi dilşikestî ji hev neqetin, roja axiretê jî bi xatirê vê emelê me kirî Belkî Xweda em ê xistî cennetê de. Digel ve qesê ji Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye, Roja qiyametê şirîna wî kesî giran tê, ew kesê ku ehlaqê spehî bi mirova re birandiye. Vî danî ji bimînin xêr û xweşiyê de.